ويداي جاتين زرق والدار اشتيق خوركي بجادي كهربا وفانا بدانا Li goristana Saracoğlu ya li navçeya Merema Konyayê di duyemîn salvegera kuştina heft Kurdên ji malbata Dedeoğullarê kesokarên qurbaniyan beyt û zêmaran li ser heycangoriyên Kurdistan. Tevî ku 2 sal derbas bûne jî lê êşewan helveke rojavil maye. هلا مزاكي خذي قبول دكات تشتهى جوانی me 2 salı tabii derbas bu hala birina me tezeye hatta ne roja me ne bir nakin li evvel kesek roş kar namine bir herkes ona göre hesabı xbeke hesabı xbezan be ama hafti on katine beni hadi li kesek ro kar namine Di merasima duyemîn saliyê de kuştina heft endamên malbata Dedeoğullarê de digel kesokarên qurbaniyan parêzerên malbatê û parlamenterê HDP bajarê Mêrsînê Elî Bozan jî amade bûn. Bu 7 mezar taşının bir Lekêleka hev kêl hene. Taybetiya wan ew e ku ew kes bi hev re dijiyan. Endamên yek malbatê bûn. Lê xala hevveş ya serekeya wan kesan ew e ku ew Kurd bûn û ew ji ber nasnameya xwe ya Kurd hatine kuştin. dediler. Bundan dolayı öldürüldüler. Siyaha boyanan bu ev utanç müzesine dönüştürecektir. Bejdarên merasimê piştî goristanê derbasî cihê kuştina heft endamên malbata Kurd bûn li vir jî li ber derê xaniyê malbatê ku bi temamî bi boyê xeraş hatiye boyakirin gotar hatine pêşkêşkirin. Şu bir yıl içinde somut Eger di nava salekê de ji bo bi temamî ronîkirina vê dosyayê gavê pratik nehên avêtin em ê bi keda xwe vî xaniyê ku bi boyaxa reş hatiye boyaxkirin bikin li ser navê mirovahiyê. Li ser navê hiqûqa însanî em ê bikin mûzexaneya şermê û ev jî dê bibe şerma komara Tirkiyeyê. olacağını ifade etmek istiyorum. Rojasiyê tîrma sala 2021 kesekî bi navê Mehmet Altun li bajarê Konya êrişeke nijadperestane li dijî malbata Kurd pêkanî bû û di encamê de Yaşar Dedeoğulları, hewjîna wî İpek Dedeoğulları, zarokên wan Metin, Barış, Serpîl, Serap û Sibel Dedeoğulları hatibûn kuştin. Ev xaniyê ku bi boyaxê reş hatiye boyakirin veke sembolê şînî û taziya malbata Dedeoğulları ye. Malbata Dedeoğulları ji Qersa Bakurê Kurdistanê hatibûne Konya û nêzîkî 15 sal bûn li vî avahî dijiyan. Lê 2 sal beriya niha rojeke veke îro kesekî bi navê Mehmet Altun li vê hewşê dawî ji jiyana heft endamên vê malbateyî ne. Şevket Erkî, Rûdaw, Konya.